Piştî berdewamiyeke dirêj derbederî û koçberkirinê û rêgiriya ku li pêşiya xelkên Efrîna Rojavayê Kurdistanê li deverên derdora Efrînê û ji wan yên ku di kampan de bûn ku PYD rê li ber wan girtibûn dihate kirin, çavên welatiyan Rêya Vegerê di dirêjiya her du meh û nîvên borî de her dima şiyar. Derbarî wê yekê, 30 malbatên gundê Tirmûşa li navçeya Şiyê roja duşemê vegeriyan malên xwe. Jêderna xwecihî ji nava navçeya Şiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ragihandin ku piştî derbederiya du meh û nîvên borî, 30 malbatên gundê Tirmûşa ya ser bi navçeya Şiyê ve roja duşemê vegeriyan malên xwe û xelkên navçeya Şiyê jî vegeriyana li ser mal û milkên xwe û jiyana xwe ya rojana birhetî û awayekî normal birêvet bin, êdî dever arama. Li gorî zanyariyên xelkên navçeya Şiyê eşkere kirin. Koçekdarên Serb Tirkiye ve yên li deverê beriyan ha rê nedidan xelkên gund ku vegerin ji ber ku hîn jî mahînên çandî di gund de hebûn û ta ku ew mahîn ji aliyê wan ve hatine rakirin, çekdaran rê li ber 30 malbatên gundê Tirmûşê ji rêjeya 300 malbatên ku koçberî navenda Efrînê û kampan bûbûn vekirin û veger niha beş bi beş tê kirin. Heman jêderan serbar kirin ku hejmarek malên gundê Tirmûşa rastî bombebaran û topbaranê ji aliyê ertêşa Tirkiye ve di demên proseya leşkerî ya Tirkiye dijî çekdarên PYD ve hatibû û di encamê de gelek mal hatin rûxandin û rastî diziyê hatibûn. Ali Omer Ark